Lê demê sapkirina vî avahî ku çendîn kirêkaran kar tê de dikir, banê wê bi ser van kirêkaran de tête xar û çendîn kirêkar dibine qurbanî. Yek ji kirêkaran jî dibêje lê demê me kar dikir ji nişkekê ve ban bi ser me de hate xar û me jî nezanî ev bûyer çawa bû. Diktorek jî dibêje beşek ji wan birîndaran hatine derxistin û rewşa wan gelek baş e û ew ê mayîn jî hîç metirsiyek li ser nîne. Seqf me seban û skale bû me hate xwar. Em ketine erdê de û seb û skale ser me de hate xwar. Bes ew derêm dirist in bes pişta em tê jî û lingê em tê jî bes. Nota sedê rewşa wan geleka baş e. Xilalê çar saeta ta pênc saeta de ji wan 13 heşt verekîne mal. Ew heştê verekîne mal Barê wan ê tenduristiyê baş e. Pênc li vêrê man. Li wan pênca yekî zarbe bi singî keftî, di du sê roja ku li vêrê mînît. Çareka jî şikestinê teyn. Ji wan çar şikestina du ji wan pêdivî niştergeriyê nabine ve û duê din nûkeyê li niştergeriyê de. Sendîka Kirêkaran û Rêveberiya Kar jî daxwaza mafên van kirêkaran dikin û dibêjin, Em ê lijneyekê pêk bînin û bizanibîn kêmtirxemî ji kê bûye. Lê dawiyê jî wê dadgeh biryarê li ser vê bûyerê bidetin. Xwestkarîn ji cihetê peywendîdar ku ev e ne cara yekê û duê ye ev rîdanê tenê çêdibin. Diyar e xemsarî û kêmasî ji hindek layena kesa hene. Fe hîvîdarîn berî Carên bêt, berî ku sed bête kirin, licnek bête pêkînan, piştrast bibin, ji vî dartaşî, ji vî asingerî, ji vî karê henê, yanî mukum bikin da okey bidenê, paşînekê xebatê û seba bînne ser avahiya sed bikin da ev rîdanê tenê kêm bibin. Tabî ev e jî vedigerîte ve bûyerê ku serperişê projeyê, endazyarê projeyê, xudanê projeyê ku bi şêweyekî hîrî karê xwe encam nedaye ku Bêjin ev darê necarê bi şêweyekî mukum nekirîne ku xwe li ber sabê bigirin. Wekû îcraat pêdiviya carê ev kirêkara rastî meşmûl bine bi yasa dabînkirina civakî. Dê lijneyeka lêkolînê hête pêkînan dîvçûna babetî hîrî ketin. Ji encamê erfîna banê vî avahî lê demê karî du kirêkar canê xwe ji dest didin û 13 kirêkarên dî jî birîndar dibin. Sendîka Kirêkaran jî daxwazê ji xwedîkaran dike û dibêje, Pêdiviya xudankar beriya encamdana karî piştrastiya karî bikin û giyanê kirêkaran ji her tiştî giringtir be li defwanan. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.